یک جه برپرسین تف دمی کو دناو ریوبریا خسردانا برز فوزا یوسف کو اندام ریوبریا تف دمی جقامش لورا به مرای برز فوزا یوسف دم باش وکا تف دم وکا ریوبریا خسر هنچوا دنیره نوی ریکفتنی بن رایا و او ریکفتنه که باشه یا خرابه Naha yani seri de xwazim ve bêjim ev hîn tam nebû rêkeftin ev ya agribesi ji bo jî ferqekî gelekî mezin naberî agribesê û naberî rêkeftinê de heye bi rastî wekî gava yekemîn yani ji bo seknandina şer me karibê ji tiştekî erenî bêguman û me jî dixwast pirsgirêk bi awayekî aştiyane bên çareserkirin دریا دیالوگ به چاره سرکردن لبری مخابن ترکی شر بجارت و وان دست بشار کردن مره جنها دبیجی کو رکفتنک چه بویو و اف رکفتنه جی یعنی هزین سیاسی یعنی جی ریبریا خسر یعنی تدای مرن کاروها بیجی و اگربسه امرینی دبینن وکی یعنی تبدم اگر مره بیجی لبلی yani pevîst ku tefasîlê vê vana bên femkirin çin ne çin û ev rêvebirî nîqaş bike li ser vê esasî jî helwesta xwe bide nîşandan ez bawerim yani pêwîstiyekî wisa heye ji ber ku gelek tiştî nediyarin û nîqaşekî berfireh pêwîst e ku her bendek ji bo heremê ji bo gelan ji bo gelê Kurd çi îfade dike پێویستە وانە هەموو بدیرایەتێکی مەزن بێ خوندن لێ هەندێک خاڵی زەڵال تێدانا برز فوزا یۆسف یەک جوان خاڵە ئەوانەیە و دەما 5 ڕۆژان واتە 120 ساعتان بێ شەڕوەرە ڕاوەستاندن ji بۆ مەبەستێکێک و هێزێن هەسەری vekişin و هەروەها بەحسەبێک ژاتیا کردن ku هەتانی 32 کیلومتران divê bibin navçeya aram hin divê derbarê da çi dibêjin Yani beguman mijarên leşkerî yani hesede hîn bêtir pêv mijûl dibe û hîn bêtir ew yani wan alaqedar dike ji bo meselê paşdivekşandinê ye ji bo yani gelek mijar hene bi rastî dîsa ez dibêjim yani ji bo vana hemû bendeyê ew ên yani yê rêkeftinê ne ji bo ku helwest yani helwesta ya hûn zanin berî ku ev şer çê bibe yani hêzên yê qesede xwe paş dikşandibûn lêbelê yani dewleta Türk ew rêkeftin guncav nedîtû û li hemberî wê yani helwest danîşandan û şer kir ji bo ve jî yani van tefasîlê yê hundirê van bendadê mînak yani ev şuna van hêzê got xwe vekşînin dîsa wê meclisê eskerî yê got hatibû navakirin wê cî bigirin negirin çunkî berê di rêkeftinê de veya hebû mesela veya tefasîlekî gelekî muhim e hêzên mehellî yê herema tê de cî digirtin bêguman yani yani dîsa ez dibêjim rêveberiya xweser bi hemû pêkhateyê xwe pêwîst e veya nîqaş bike hese de pê vigirê dayî lêbelê wekî tev de me ez dixwazim bêjim yani rewşê ancak mere niha karî şirove bike yani eger hêzên heremî yê leşkerî dîsa bimînin ji bo parastina heremê bêguman yani pêwîst ku vana hemû bawayekî baş bên nîqaşkirin ji xwe di demê derbasbûyî dijî ji xwe hesede yani veya erenî dîtibû ama niha şerrek hat meşandin ew qase wendahî çêbûn ew qase tehdîd hene carekî dinê pêwîst e van hemû van mijarana ji niv dibe destgirtin û ji niv de biryarê wê bêdayîn جگری سروکی امریکای مایک پنس کوی بخور رکفتن کریه د جوینین دیگل اردوغان دا بویا پشت جوینان راگهاند کو د دربار نافچه آرام و رکفتنی دا او دیگل آلین کردی جی کردی روجاوی کردستانی با آخونو کار بکن هون وقت کردین روج آوا و ریوبریا کردین روج آوا هون آمادن دوی درباره دا دیگل امریکای کار بکن بێگومان yani gelek daxwaziya me jî çêbû wekî got hûn zanin ji bo çareseriyekî siyasî çareseriyekî aştiyane çêbibe bi rastî yani berxwedaniyekî mezin hat kirin û tekoşînekî mezin hat kirin
ji bo ve jî kîjan hêzên yê navbertiye bikin û Amerîka niha veya dike bêguman yani ji bo gelê me ji jînosaytê bê rizgarkirin ji bo ku gelê me ev yani perîşaniya got li hemberî wê rûbirû ma ji bo carek din li hemberî wê rûbirû nemîne bêguman berjewendiyê gelê Kurd berjewendiyê pêkhateyên herêmê çi be ew ê esas bêgirtin û ji bo wê jî ev navbertiya bi vî rengî ya ku Amerîka dest pê kirî erênî ye lêbelê bêguman carek din ez dibêjim gelek tefasîl hene pêwîst e evana bên fehm kirin û li gorî wê bersîv bêdayîn. لێ ئەو ڕێکەفتنا کۆ di navbera hesedê û hikûmeta Sûriyê da çêbûbû wê çi lê bê hin veke tev demê çi pêşbînî dikin ku teamûl awe digel hikûmeta Sûriyê wê çawa be? Yani ev rêkeftina got hikûmetê çêbûyê ev ya di hundirê Sûrî de ye di hundirê sînorê Sûrî de ye û heman demê de ev ya bi çareseriyê me yê siyasî re ne navnakokiyê de ye her wiha Tirkî jî her tim dibêje em yekîtiya axa Sûrî diparêzin mixabin yani her çi xwasa berova jî veya jî yani her tim xebitî ji bo ve jî yani rêkeftina me got bi rejîma Sûrî çêbûyê ev ya li ser esasê ku em jî perçeyekî ji Sûrî ne û hîn jî dewleta Sûrî wekî dewletekî şerعî di Umemul Mutehîda de di Netewên Yekbûyî de ji bo ve jî yani ji mafê dewleta Sûrî ku sînorê xwe biparêzû ev ya yani li gor nerîna me ne bi çareseriyê me yê ku em her tim dibêjin projê me yê siyasî jî nabinakok her wiha bi qanûnên nê navnetewî jî ne navnakokiyê de ye. Di nava bajarê Qamişlo hetanê niha jî kêfxweşiyek heye xelek dakete ser cade û li ser kolanan û kêfxweşiya xwe nîşan didin dibêjin şer rawestiya ye. Lê ev pênc rojên ku şer radiweste û piştî van pênc rojan wê çi bi qewme bi bawerat e? Bêguman yani em wekî yani rêveberiyê yê rêxistinan yê hêzên siyasî her wiha li gor got her tim me şopandî rêveberiya xweser jî dixwaze ku bi rastî yani ev çareseriyên yê aştiyane pirsgirêk bên çareserkirin şer yani ne ji bo me ne ji bo Tirkî pir fayda wenîn û veya me pir cara gotin ji bo Tirkî jî aloziyekî mezin çêkir û vayê niha encama vî şerê jî derket holê ji bo ve jî yani ev kêfxweşî biwateyê bêguman yani ji ber yani tu gel tu civak yani şer tiştekî baş nabînin lêbelê em dixwazin veya bêjin yani wekî hêzekî siyasî û civakî ez dixwazim bêjim ku çi ji bo ji destê me were ji bo berjewendiyê gelê me her wiha ji bo ku carekî dinê ev yani şerên wiha neqewmin pêwîst e yani çi bêkirin mere bikin ama ez dixwazim veya jî bêjim xeterî rehîn ranebûyê mabesta me ev mercê ku di nava rêkeftinê de heye ji bo van pênc rojan tu pêşbînî dikî ku li gorî rêkeftinê hêzên hesedê vekişin di nava van pênc rojan de? Yani wekî min got ew tefasîla ya ku wê kîjan hêz dûr di cî bigire û wê garantor kî be ev garantiyaya ew ê bi'odê wê yê navnetewî çi ye bi'odê wê Sûrî çi ye bi rastî evana hemû gelekî mijarên esasî û bingehînin di encamê de em dixwazin ewlekariya gelê me bê garantîkirin yani her roj em bidin tehdîda debin her roj gef bên xwarin nabe yani Amerîka rêkeftin kiriye û Amerîka jî garantiye dike hûn bi garantiya Amerîka razî ne ku hêzên xwe vekişînin? Bêguman yani eger veya bawayekî fermî ragihîne bêjî ku ez garantorim li hemberî vê rêkeftinê yani demê derbasbûyî de jî Amerîka wekî garantor hatibû nîşandan û bi rêkeftinê bi girêdayê rêveberiya xweser hereket kir lêbelê Tirkî ev refet kir
ji bo we jî yani eger garantiyekî navnetewî garantiyekî wiha hebe bêguman veya wê awayekî erênî bê pêşwazî kirin. Başa vê demê ew 32 kilometrên ku di nava rêkeftinê de hatiye eger wiha ku saziyên serbazî yên ku ser rêveberiya xweser neyên qebûl kirin di van 32 kilometran da bin wê demê ew sazî wê li ku derceyê xwe bigirin. Bi rastî jî hêzên hesa rêveke ku Tirkiye dibêje nabe li vê navçeyê bimînin wê bi ku da biçin? Yani em yani dixwazim bêjim bi rastî wekî hêzên siyasî vê derê pir cara gelek nîqaş çêbûn û hesede jî veya gelek cara diyar kir her wiha rêveberiya xweser di aliyê ewlekarî di pêwîst ewlekariya gelê me bê garantîkirin. Yani em bê garantiya ya ewlehî nikarin tu rêkeftinê qebûl bikin. Pêwîst e pêşeroja gelê me ewlehiya gelê me bê garantîkirin li ser vê esasî êdî ev rêkeftinaya birêve biçe. Lêbelê rêkeftinekî bê ewlehî rêkeftinekî got garantiya ewlehiya heremê nebe bêguman eveya yani ez bawerim pêkanîna wê jî wê gelekî zehmet be. Ji bo wê em karin bêjin parastina ewlehiya gelê me eveya mijarekî esasî ku yani em nikarin jê tenazulê bikin. Hûn bi temamî baweriya bi Tirkiye heye ku di van 5 rojan da tu êrişekê neke? Yani mixabin di demên derbasbûyê yani Tirkiye rêkeftinê got çêbûn gelek cara di tarîxa wê de jî diyar e yani ew kiriye yani ixlalê yê wan itîfaqa kiriye bi rastî. Lêbelê yani em hêvîdarin ku tiştekî wiha çê nebe ji ber ku dîsa ez dibêjim yani şer bi rastî encamên gelekî giran ji bo yani me jî ji bo Tirkiye jî tîne û çareseriyên wiha Tirkiye bi ber întiharekî siyasî dibe. Ji bo we jî em hêvîdarin ku yani ew tecrübeyên berê lê got derbas bûne dîsa dubare nebin. Ji bo ez nikarim bêjim ku bi rastî yani bi dilekî rehet wê Tirkî veya pêk bîne van 5 roja de. Alê birêz Foza Yosef endama rêveberiya tev demê ji Qamişloya Rojavayê Kurdistanê bi me re bû gelek spas bût.